Temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Kobanî ye, karsazê Kurd Kemal Hesan wê ji Tirkiyê bi me re be. Dema te xweş be birêz Kemal, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema te xweş, Xwedê xêrê neriya te, Xwedê ji te razî be. Spas. Hûn û wî Cabê war ser çi. Spas birêz Kemal. Berê ku em behsa karê te li Tirkiyê bikin, karê te li Sûriyê terzî bû, ez dixwazim tu kengî te berê xwe da terziyê, we guhdanek dabûyê dema hûn biçûk bûn, kengî we dest pê kir? Tu behsa karê xwe bike dema tu li Sûriyê bû. Ez 2002 de me ve derke ez çûm cam xalê min pisma me diyar bûn. Ez çûm cam wana min ji wî karî hez kir. Ez ber destê xalê xwe ez me wî karî yanî. Çend sala te kar kiriye? Yani ez bê belkî yani 22 sal min qut kir yani 23 sal derbas dibe 22 sal 23 sal derbas dibe tarîxeke wilo derbas dibe. Belê. Tu kîjan cilan te terzî bû? Cilê çi? Cilê zaroka di wê demê, cilê jinan çawa? Dema te li Sûrî bû. Erê ez li Şamê ez ez ketime vê meslehê ez ketim karê jinan ez wek bêjim patronê jinan me didirûn. Paşê ez ketim karê zarokan. Karê zarokan bîtir kêfa min jê re dihat. Wer ser dewam kir yanî. Belê. Te li Şamê kar dikir. Te berê xwe da Tirkiyê ev 11 sal tu koçber bûye. Sedem çi bûn birêz Kemal? Berî ku ez werime Tirkiyê ez Şamê bûm. Werşaka min jî li Şamê hebû. Serda ez bûm esker. Ez bûm esker di heda sada em bi me îhtîfaz kirin. Wek dibêjin min eskerî terikand ez hatim Kobanê. Li Kobanê jî yanî dorim zor bû, ti îş tune bû, ti xebat tune bû. Em mecbûr bûn me berê xwe da Tirkiyê wala. Belê. Ev 11 sal tu koçber bûyî te berê xwe daye Tirkiyê ez dixwazim tu behsa destpêka xwe bike li Tirkiyê te çawa kir? Ev 11 sal bûn em li vê derkê ne. Belê. Em hatin te dibêjî em sinir re hatin, em hudûd re hatin, em şeklekî resmî nedihatin. Em hatin fetrakê evek mihafizakê rûniştin vê re dibêjin Edana. Em dora du sal nîv sê sal ez wê derkê mam. Li wê derkê me dît hebekê îşê ez dixwazim li wê derkê zor e yanî îşê ez dixwazim li Stenbol dibe li borsayê dibe. Ez wê derkê min ên xudanê min jî derkê bûn wellahî. Bavê min diya min wê derkê bûn min min dev jûr berda ez hatim vê derkê cilê zaroka dixebitiya. Ez cem xelkê dişixuliyam disa. Ketibî jî dûra du salan ez salan salan ba xelkê xebitiyan ve derkê. Paşê yavaş yavaş min ji xwe re cî çêkir û û xwedê xwedê meşand yanî. Baş e. Em berî ku behsa karê te bikin, astengiyê destpêkê çi bûn? Çi zehmetî dihatin pêşiya te? Zehmetî Va îşa zehmetiya wî ew e. Em hatin vî welatî ziman tune bû û derekî jî me nas nedikir. Û wek dibêjin jî zehmetî yanî ew perê hane ku me. Pê bişixuliyan ew para me re tune bû yanî em tim ba xelkê dişixuliyan. Ê me vê tolê me ji xwe re yawaş yawaş me yanî me ji xwe re çêkir, me ji xwe re vekir. Elhamdülillah yanî Belê. Di wê demê de hûn bi hewceyê çi cûreyên alîkariyê bûn? Çawa? Hûn mihtacê çi alîkariyê bûn di wê demê de? Hûn bi hewceyê çi alîkariyê bûn? Di vê demê de ez ez ser xwe şexsê xwe bêjim ti kar pîşa min çetin tune bû bi min gerek bû yekî bi destî min bigirta. Belê. Bigota ku ez wî re biçiyama. Eke tu bêjî ez hatim min hinek Heleblî nas kirin bi derpêş ji ew ji Helebê ne. Însana baş bûn. û bi min re wana ne cê meslehê de ne wana bi min re ortaxî kir em her het bi hevdira rabûn û paşê sê salan bi hevdira man ez bi tenê bûm ez niha jî min ji xwe re berê em dibêjin werşê bû paşê min kir memele min kir şîrket Na ez xwe re çêdikim. Dîsa ortaxê min li vê derkevin. Belê Kemal, çima we çêkirina cilên zarokan hilbijart carek din? Cilê zarokan îşê ku şixulê em dikin yanî di Tirkiyê de wexta ku em şixul dikin Tirk dibê hûn va îşê zor ji bo zarokan kêm dikin. Kesek nikane Tirk nikane minafsî me bikin di vî şixulî de. Danê di vî şixulî de reng de di moda de Tirk nikan minafsî me bikin. Tirk qut'ê sivik çêdikin. Ên malê xwe giran jî em bes em minafsî wan hem bi serê û hem jî bi moda yanî. Belê. Ji bo wê me em cilê zarokan çêdikin. Cilê jinan de Tirk pir xweş çêdikin ewna jî û pir erzan çêdikin em minafsî yanî ticaretê minafse bana re zor e hevekê. Belê. Em ê bên li ser kompaniya te we biryar da ku hûn kompaniyekê vekin ya cil û bergên zarokan bi navê Beauty Kids. Ev ev kompanî çi jê lazim bû, zehmetiyê pêşî çawa bûn, te çawa dest pê kir, ji kijan salê de vê kompaniyê? Wallahi Mustê me em çi bêjin ev ku ez dikim ku min ne dest pê kirî vî karê min dest pê kirî ji kî de zehmetî bû zehmetiya wê paran pir dixwaze parekî pir dixwaze xeterî tê de heye lazim çê firotin perane firotin sîte de dimîne yanî muxamere tê de heye Diyan muşterî lazim e. Lazim e muşterî te hebin, te bikirin hebin. Wek dibêjin zehmetiya xwe gelek e wela. Belê ev çend sal we ev kompanî vekiriye? Ez bi xwe du sal bûne xwe ji xwe re çêdikim yanî ez bi xwe ciyê xwe çêdikim û difiroşim. Du sal ez ji xwe re çêdikim. Belê. Em ê bên li ser karmendê te xebatkarên ku bi te re kar dikin kî ne, ji ku derê ne, hejmara wa. Niha Cî ku ez natî re dimînim em dibêjin şîrket ya memele ku em lê çê dikin yanî dora yanze danze kesek hene jî meqezdar in û tîcî ne û ê ku li em bêjin mistewdeê li Dinêrê ê ku şeh dike ewna li ve derkeyana muhasib heye. Ve derê jî werşê me hene werşê me bi xwe ê me bi xwe werşê me ne dûrî bi xwe heye. Yani niha biraz 14 15 heft werşe me de ortaxê me bi xwe heye ortaxê min jî dora 14 15 heft werdane. Wexta ku em dibirin vî em dibirin vî em li vir nadin em didin derva. Belê hûn bi giştî hûn çi qas in? Hejmara we çi qas heye? Li derva binere min dida şeş werşan her werşake jî dora deh kes tê de hebûn. Dengê te qut bû. Belê na dengê te xweş tê birêz Kemal. Tu dibêje wan didin şeş werşan. Êjmara me yanî 70 80 kesek çê dibe wexta ku em dişixulin. Belê û ev kes kî ne ji ku derê ne Kurd in yan ji Tirkî ne ev kî ne? Wallahi Tirk jî hene û Surelî pir Surelî ne. Ê pir em Surelî bi xwe û xwe ne. Kurmanc jî hene, Ereb jî hene, ji Kobanê hene, Efrînê hene. Belê. Ji Helebê hene, Şamê hene, cem ji Latiqê hene. Yanî hene cem ev. Baş e, vekirina vê kompaniyê we çiqas derfet daye koçberan li rex we kar bike? Wallahi yani eva bû heft sale nebû salek bû heft sale dora tim 35 heb li cem me dixebitin. Va bû du sale dige 70 80 kesekî me îş hevek şixulê me mezin bû me emal pir kirin me xelk pir kir şixulin yani. Baş e. Û karê te Kemal çawa ye? Tu wek dîzayner dixebite yan çawa? Çawa min ji te fehm nekir. Tu, tu çawa kar dike? Tu wek terzî tu dixebite yan wek dîzaynerekî, wek musamimekî bo cilên û bergên zarokan? Niha niha êm em xwe qalibçiyekî min heye. Qalibçiyê min jî pûk ne li cem min e li Şamê ye. Ez dibêjim ji re fîstan çêke. Ez xwe qumaş tînim, ez xwe reng datînim. Ez xwe qut'e ez tesmîm ez dikim qalibciyê min jî heye yanî. Ez xwe tesmîme dikim. Yani ket bijî ortaxê min e ortaxê min şixul çi dike qumîş tîne dibe tîne ez jî tesmîm dikim û mişteriya re ez xeber didim. Xelkê re emala re ez xeber didim dest min daye. Baş e. Em ê behsa tiştê balkêş di vê kompaniyê bikin lê piştî navberekê kurt. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîrit Muxterib. Mêvanê xeleka me karsazê Kurd Kemal Hesen ji Tirkê me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Kemal. Ez te razî bê Xwedê xêr bike. Li rex Kemal Hesen çi ciyawaz, îxtîlaf, hebû hetanî gihişt vê serkeftinê? Çi li cem te peyde dibe? Dengê te hebekê rew nekir. Belê me pirsa xwe dubare bikin. Li rex Kemal Hesen çi ciyawaz, îxtîlaf hebû heta gihişt vê serkeftinê? Em bê cem te çi peyde dibe ku giya tu giya vê serkeftinê Kemal? Cem ji berê de jî hêna dengê min jî dibîsin min ji kar hez dikir, ji karê xwe hez dikim û ez kanim jî ez kanim çar saetan ser karê xwe bisekinim. Û ku me karê xwe jî hez kir merî kanê ser bixînê. Yanî merî bi xwe jîhatî be kar bi xwe ser dikeve. Belê. Dest meran e. Belê tu ji karê xwe hez dike. Wek em dizanin endizyariya cilan huner e û behremendî ye. Tiştê balkêş di cilên Kemal de çi ye? Di cilên kompaniya Beauty Kids. Çi çi tiştê mumeyez di vê kompaniyê de birêz Kemal? Tiştê mumeyez cilê zarokan pir renglî ne, lazim e rengê moda tu tim çêkî, çîçekan jê re çêkî. Wek dibêjin niha pir qumaş ne hene em hî sal pê dişixulin salê tê em nabin bişixulin. Lazim e mumeyez be yanî lazim e îro em dibêjin xetê dest me de lazim e ku îsanekî li fîstanekî li cem e nêherî lazim e ew zanibe ew ew şixulê beauty kids e yanî ew ya cem e pir mame. Belê. Gelo tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku li Tirkiyê dibi xwedî kompanî? Ez yekemî ez nizanim ku ez tenê me bes nizanim bes ez zanim min ti kesî Kobanê verkê qe nas nekiriye ku ku xwedî xwedî vê îşî ne bes Efrînê ez zanim hene. Xwedî kompaniyê cilan in yan kompaniyên karên din e? Ê ê cilan hene. Eba naskim hene. Bes ji Kobanê qe min nedîtin yanî nizanim ez. Belê, em bêjin çi ferq û cudahî di navbera kompaniya te û kompaniyên din hene? Ferq hîro her însanekî zoqek tesmîm dike zoqekî çêdike û vê care jî muşterî jî zoq e. Yanî muşterî heye tê ca min zoqê me hez dike. û em jî qut'ê me tişkî klasîk e yanî balê xwe pê te sureta min tê ser ew e tiştekî ew tê tune tim klasîk e hadî ye dûz e yanî em pir Pir keşkeşan pê naxin. Em dibêjin di cilê zaroka de hebekê ê me resmî tê yanî. Belê. Cilê zaroka ji kijan temenî hûn dest pê dikin? Em ji mey dest pê dikin hetanî 13 14 salî em dişixulin. Baş e. Ji bo kijan welatan hûn berhemê xwe dişînin? Wallahi te teqrîben em dişînin welatê Ereban Riya, Cezayir, Mexrib, Tunis, Iraqê heta Sûriye dişînim. Müşterî min Sûrî jî hene ji yanî ji Tunisê hene. Yanî 10 15 dewletan malê me darê û malê me hetanî Efrîqa jî darê. Yani malê me heta Efrîqa jî dare. Malê me yani ez Hûn dişînin Ewropa? Na malê me Ewropa hebekê xet em bêjin em ji Ereba re dişixulin. Belê. Yani zoqê Ereba re dişixulin. Ewropî çişkî tim fîstanên cilê wan tim dûz bê rengekî tenê bê çişkî zoqê wan Jê ew tira yanî. Belê. Ferqlî tira. Berhemê we li Tirkiyê ne û li dewletên welatên Erebî ne. Erê. Baş e. Em erê em ve derket em şta li Stenbolê ne em din yani müşterê me gî Ereb in yanî. Belê. Hûn çi tînin ji kompaniya xwe re Birêz Kemal? Çawa min fehm nekir. Wen çi cawan ji kijan welata tînin ji kompaniya xwe re? Em cawan em pir cayên me em pir sînêtê û û li vê derkê jî em xwe memele vê derkê hene yê qumêş ji me re çê dikin ê em dixwazin em em ew ê davêjin ji me re çê dikin. Teleb. Baş e. Wek kar, proje, kompanî li rex we çi hey di demên bê? Çi di bala we de heye? Çi çi di bala me de heye? Belê, çi proje? Tam ew te fehm nekin ha balê me de. Çi meşarî pêşa te hene? Çi meşarî? Belê. Meşarî wellahî ez dixwazim Ez dixwazim janî mesir çêkim. Dixwazim jî her xelkê jî wê rojê ji min re got çima tu li Rojavayê çênakî, nizanim çima tu li Kurd çênakî. Ez dixwazim çêkim walayî, dixwazim mezin bikim, dixwazim cihê xwe li Sûriyê çêbikim. Wek em dibêjin mehelê el cimlê yanî lazim e li Sûriyê hebe, li Kobanê hebe, lazim e li Qamişlo hebe, lazim e li Iraqê hebe. Ku dest me derkeve jî ez ê bi xwe li welat bişixulim. Li welat zor e yanî li welat we îşa nabe. Qumaşî me qumaşê cavê em tînin zû zû peyda nabe wela. Belê. Di bala we de heye hûn vegerin Rojava kompaniyekê vekin wa tu dibêje di bala te de heye hûn kompaniyekê vekin li Kobanî yan li Qamişlo. Wellahî bala me de heye çima heye em dixwazin yanî kuna rojekê em ve derkê mîvan in zaten em ve derkê me ti war ji xwe re nedîtî yanî Em ve derkê tim dibê em mîvan in. Niha saleka du sal sê sal ku bajarê me çêbê ku îro rê vebin ku maş were ku tiştê merî bixwaze kanê bibîne em merî were welatê xwe rûne welatê me hem vê ser me erzantir çêbibe vê hem em erzantir bifiroşin vê hem jî em ê miletê xwe ê em nas dikin em ê bi xwe re bişixulînin û em bêjin dikanê me Sûrî jî û fetê me Sûrî jî ê Kobanê û ê ev gîjî gîjî Tirkê bin yanî yanî çima vê ji Tirkê bin ê cem me bibin yanî. Belê. Wek karsazekî Kurd, bazirganekî serkeftî, hûn çi şîreta li kesên koçber dikin yên berê xwe dane koçberiyê û bi taybet ê ku berê xwe bidin bazirganiyê? Niha ey koçberê wek bîna me belkî hinek ê çî mecbûr in mecbûr derketine welata ketine bes pir ez pir xelkê nas dikim pir hevala nas dikim û heft sal heyt sal ne li vir in li Ewropa ne zik kirine erdê rûniştine ewna jî ne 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 tihale yanê Yani bira ji xwe re çêkin, ji xwe re xwe pêş bixin, îşekî xwe bikin, karekî xwe bikin. Yani ez miletê me re hevalê xwe re dostê xwe re ez wî dibêjim yani. Belê. Tu ji bo bajarê xwe Kobanî Kemal tu dixwaze çi bêje? Çi bêje me bêje bira inşallah welatê me Kobanê me tim xêrê da bê tim selametê da bê inşallah miletê me gî vegerê em jî vegerin miletê me li xwe derkê Belê. Bi xêr û selamet be em çi bêjin me rojava tev da yanê. Belê gotinek te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Wellahî gotina min silavê min ji her kesî re ne ji dost û nasara ne û ji Xwedê ve razî bê û ji îzaha we jî û silavê me ji her kesî re yanî. Gelek spas ji bo te birêz Kemal ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş bo te. Spas dikim serçavan. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim karsazê Kurd Kemal Hesan ku ji Tirkiyê bi me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din çarşemek din bimîn kêf û xweşî.